Ez li Qamişlo çêbûme. Qamişlo cê zaroktiya min e. Qamişlo cê êşa min e. Qamişlo ev bajarê ku min tê de êş dîtiye û min feqîrî dîtiye û min zilim dîtiye. Ez sê cara ketim zindanê de di dema rejîma Be'es de. El Helebê hatim girtin. Ez li Qamişlo hatim girtin. Kîjan salan tu hatiye girtin? Ez sala 2011 hatime girtin. Ez sala 2007 hatime girtin. Ez sala 2006 hatime girtin. Me konserek çê dikir li li Universita a Alîpo. Zanîngeha Helebê. A. Me konser çê kiribû ji bo ez bistirêm. Got hûn Kurd in, hûn ê bicivin da hûn tiştekî bikin yanî dijî rejîmê. Ez li wir hatim girtin, el li Qamişlo jî hatim girtin carekê mixabin bi bi şaştî wê yek girtibana min jî pêr girtin. Rejîmek gelekî gelekî dîktator bû. Ji me hez nedikir, ji Kurda hez nedikir. El ez xwendevan bûm li Helebê. Ez min ban hevala xwe kir, min ban hevalê xwe û hevalên xwe kir bi Kurdî ji min re got ev çi zimanê? Di hemû stranê xwe de strana min bankin bankin azadiyê ez bawer dikim welê guhdar kiriye. Navdar e. Strana min bê sûc û bê sebeb min girtin min xistin zindanê ji ber gizirab çî min distirêm ser jiyanê bê sûc û bê sebeb min girtin min xistin zindanê ji ber gizirab çî min distirêm ser jiyanê ji ber giz meşelaf im û nadim pesnê kesî ji ber giz çavê min sor in yo natirsim ji kesî ji ber giz bûm im hevalê bindest û feqîra ji ber dixwazin çavê milet derxin ser hîla Me xistin hepsê nav bin dest û navê sîra Me xistin hepsê nav bin dest û navê sîra Ez ketim zindanê ji bo Kurdistanê Piştî 13 sala ez derketim Ewropa ez hatim ez îro dibînim hey xewna min bi cî bûye ez nizanim.